Ez ê yekser biçime cem bavê Rojînê birêz Nîzamettîn Kabaîş ji Amedê niha li gel me ye, ew ê ji me re bibêje ka hêviya wan di vê dosyayê de heye yan na. Tu bi xêr hatî birêz. Tu bi xêr hatî Rûdawê. Ji destpêkê ve, belê, ji ji ewilî ve şik û gumanê te hebûn ku Rojîn xwe nekuştiye, tiştek hatiye serê wê. Tu çawa gihîştî wê qenaetê ku Rojînê xwe nekuştiye, dibe ku hineka tiştek anîbe serê wê? Belê ez serî de silav û hurmetê xwe ji Rûdawê re jî dişînim ser çava ser sera. Belê, kerem ke. Dengê wî. Dengê te tê kek Nizamedîn. Serî de ev ya Min baş zanibû qenaeta min 100% kesin bû ku min zanibû keçika min întihar nekiriye. Lê wan jî îsrar dikir digot îllakî Rojîn întihar kiriye ka ji bona çi wan awsa dikirin. Ez heqê xwe jî li wan helal nakim. Wanê ku li wê derê gurevlî ne û mezinê li wê derê ne herçî ê wanê di quruma wanê de ez temamîle nakimekê nabêjim. Ha ji meqamê wan re hurmeta min û saygıya min heye lê feqet şexsê wan re na. Çima ku gunê vê keçikê girtin nabêjin yanî öğrencîkî 21 salî bû ew jî heyalê wê hebûn. Ji xwe çû okulê kêfa wê ji okula wê re dihat öğretmenlixiyê qazamîş kiribû. Sebeb çi ye we çima ewqa me aciz kir? Çima we ewqa îsrar kir? Wan çiqa îsrar kir? Min jî îsrar kir min got na keçika min întihar nekiriye. Û cihê ku telefona wê jî hatiye dîtinê li wê derê gol pir zêde nekûre. Hujde roya nexanê bû lê geriyan li wê nedîtin. Gava ku li wê bilgê bidîtana me bigota haydê belkî jî dibe. Gava ku şahat kî hebûna bigota we bi nava avê de çiye ya qemera kî hebûna gurintî kî hebûna ser çava min ê qebûl bikira. Ema tişkî wisa jî tune ye. 24 kîlometre ji Unîversîta Wanê dûrtir hate dîtinê. Belê. Vana tev tesbîtin delîlin Kekê Nizamedîn. ku cinayete zirarê dane wê keçikê. Kekê Nizamedîn hevalên wê yên ku pê re li li yurdê diman tiştek ji we re negotin li ser wê kêliya dawî li ser wê roja dawî dema Rojîn wenda bû. Hevalê wî yê ku li yurdê li balê radiketin Ez di texmînê de me, di wê texmînê de me ku ew ê bigotana ema unîversîte û yurt wanê ku li wê derê yönetmiş dikin wana nedîştin bûn engel. Vê paşê jî yanî di xwe de tesbît kirin ku öğrenci ayaklanmış bûn yürüyüşa dikin, oturma eylemi dikin ji bonê hevalê xwe dîsa ji wan re dibin engel. Dibê gerek kes yürüyüşa neke, kes paylaşma neke. Di heqê hundabûna rojîn de gere hûn bîlgiya nedin. Ev ya tê çi fehmê? Tê wê fehmê ku tişkî zanin qapat dikin. Çima hûn qapat dikin? Sebeb çi ye? Öğrenci gava yürüyüşa dikin, dişe gazî polêsa dikin. 17 18 roy wan qediya yürüyüşa kirin, min mize kir dilê min şewitî. Ez ji Diyarbekir ji Amedê bi rê ketim, ez çûm ziyaretiya öğrenciya li ba wan me jî bi hev re yürüyüş kir. Rektor nat nego kapse evê keçikê li ba min hunda bûye ez herim ba bavê wî ez urzê xwe bixwazim ez merhebakî bidimê ji welatê dûr hatiye 380 kîlometre dûr ez çûma Wanê dîsa nat qarşî min yanî vana tev zîniyeteka boziq a ez özellikle ji wî rektorê re dibêjim. Belê belê. Şik û gumanê we li ser tu kesî hene kekê Nîzamedîn? Çima napirsî rokî nabêjî çi bû ji rojê? Yanî şik û gumanê we weke weke malbata şik û gumanê we weke malbata Rojînê li ser tu kesî hene? Şik û gumanê me yê ku li ser heye di nava unîversîtê de Malê memûra hene, malê polîsa hene, ê eskeriyê hene. Ez ji öğrenciya qet şik nakim. Yani gunê öğrenciya nagirim. Vî tiştê hanê öğrenciya nekiriye ez zanim. Lê belê wanê ku li wê gurev dikin ez ji wan şubelemiş dibim. Ê ku nobetê li wê digirin dewriye heye. Ciyê ku telefona rojîn hunda biye dewriye nobetçîsî li wê heye. Qulûba wan li wê ye nêzîk e. Çawa nedîtine? Îhmalê unîversîte û yurdê jî pir in, dereng xeberê dan me. Gereka vanê ku li wê derê nobetê digirtin. Ew şev rojî neçûbû yurdê. Saet bû 11 şevê gere yoxlama bikirana. Wiya jî nekirine û xeberê dereng jî dan me. Vana tev îhmal in. Îhmalê ku ji mirinê re dibin sebebiyet. Vana pir xetayê mezin in. Gere ana wan her du şexsê ku li wê nobetê digirin wana gere ana ya ceza bidana wan ya jî wan ji grevê bavetana. Destê xwe nedane ti kesê qarşê kesî nebûne. Ew ji xal wê derê dîsa grevê xwe dikin û miaşê xwe distînin li kêfa xwe ne em jî aciyê dikişînin em dibin çi hat serê keçika me ev ê keçikê çi bû jê way zilim lê bûye heqaret lê bûye bi îskencê hatiye kuştinê belî ye jî dosyayê de jî yazlî ye û hina heta ana jî Bersiva me nadin. Em çiqas diçin li derê dewletê ê derê mezin jî dixin heta Enqerê jî ez çûm ez dibim çi bû ji keçika min tişkî zelal agahîkî nadin destê me. Em pir xemgîn dibin û li ber dikevin ez û ayla xwe em nizanin şev çawa diçe ro çawa diçe pirê cara ez nanê nîvroyê naxwim heta êvarê birçî jî dimînim nayê bîra min sadece li ser mil û piştê min Derdê rojîn tenê heye bû salakî ez dibim çi bû jê gereka viya zelal bibe. Ez mirina xwe jî dim ber çavê xwe tevê van tehdîta jî dibin. Ez dîsa dibim ez ê micadela xwe bikim heta dawiyê. Belê. Kekê Nîzamedîn kî kî te tehdîd dike? Diyar in ew kesê te tehdîda li te dikin? Ê vanê ku tehdîta mesaj davêjin dê me belî ye baxlantiya wan û wan qatîla bi hev re heye ew dibê belkî em ayla rojînê bidin sekinandinê bi tehdîta bitirsin daha êdin li pey dosyayê negerin ema tam tersî ez ê yekcar daha micadelê mezin bikim û ez dewam bikim. Belê rapor wan yabancî ne bû çar heb pênc heb mesaja Araliqlî hefteyê carkî dişînin û heqaret e û bi mirinê me tehdît dikin, em ji tehdîtê wan natirsin. Belê, rapora rapora ku niha belav bûye kekê Nizamedîn, hêviyê dide te ku wê ev dosya zelal bibê? Belê, belê, raporê ew wan rapora jî tiştê ku di dosyayê de nivsandiye anîne gîzliq dane ser dosyayê qedexe kirine gereka eboqat açıklamış nekin gere ji yekê re nebêjin paylaşıma nekin. Lê belê ama ez rehet nebûm min pir mücadele kir. Çiqa em diçin Wanê bû 19 car ez diçim Wanê têm em bi eboqata re baroya Diyarbekir Amedê û ê Wanê her du bi hev re muwekaletê daye her diya jî. Ez jî bi wan re diçim ba sawcî. Rapor qismekî jê ku daye destê wan gava dixweynin ez çi tê de dibînim ez têmê televîzyona de dibêjim li yurişa be li ku derê be ez mücadele dikim diçim Îstanbulê qatilmîşê televîzyona dibim ez dibêjim ji bo ku hunda nebe çi dosyayê de hebe ez açix dikim. Her du dena jî gava min negotana evokata nedigo. Bi atletê Rojîn ve ayreten jî viya me û nîv berê derket. Bi atletê wê ve go xweyn heye. Sawcî ji me re got pekî min got viya xweyna çi ye? A Rojînê ye, a başqe ye gere hûn viya tesbît bikin. Ji ma got pir ser wiya nesekine belî nake. Min got ez eynî li ser wî jî bisekinim. Çawa dena önemlî ne wê xweynê jî önemlî ye. Belê. Xweyn nedê me xiyanê bi atletê Rojînê ve ye. 20 roketa are em carka din dîsa çûn ba sawcî tev û ebaqatê xwe du saet û nîv sê saet carê em li wê rû dinên. Min özel olarak xusûsî dîsa ji sawcî pirsî. Min got vê xweynê we çawa kir a kê ye? Got me araştirmîş kiriye ew xweyn a başqe jineka dinê ye ne a rojîne. Ê pekî viya tê çi fehmê? Yanî ev xweyn a jineka dinê ye belî ye viya cînayete. Her du dena li serê hene li wicûda wî li ku derê hatiye dîtin. Vê xweynê çi dike pê ve? A kîja jin e? Wê jinê bû aracî yoxsa rojînê xapandin. Vana tev delîl in qanit in li ortê ne. Gereka vana zelal bibin yanî. Gelekî spas. Ew her du însan kî ne û wê jinê kî ye xweyna kê ye? Vana benê dîtine olay çuzmîş bibe. Ez gelekî spasiya te dikim birêz Nîzamettîn Kabaîş, bavê Rojînê. Hêviya sebrê ji we re dixwazim. Bi rastî barekî giran e lê em jî weke rojnamevan her vê dosyayê dişopînin. Em ê li gel we bin. Gelekî spas ku tu mêvanê me bû. Wextê we hebe hêna tiştê ku ez bidim fehmkirinê ez karim wan tişta jî bêjim. Ji bo Bêje eger eger tiştekî belê. Tiştê herî baş hene. Çunkî di dosyayê de di ax cigera rojînê de av tine ye. Însankî gava ku xwe bavêje avê di avê de bifetise ax cigera wî tijî dibe wicûda merva şîşmîş dibe. Ê ku me godarî dikin bira qisûrê me efû bikin. Na kerem ke. Diyê me hene godarî dikin. Çunkî wextê ku ez wexta ku ez çûm beriya ku hêna otopsî nekiribûn li Wanê Wî anîn ji Molayê Qasimê hêna otopsî bikirana, kincê rojîn bi diyar de dabûn. Yanî av bikeve. Zikê meriva meriv şîşmîş dibe min wîya baş mêze kir şîşmîş kirin tine bû û cûda wê tişkî nebû bû. Cilê ku li serê bûn neqetiya bûn. Evana pir fikirîm dişirmîş bû min got ku 18 ro di avê de bûna 24 kîlometre ew dibêjin di binê avê de sürüklemiş bî hatiye. Ew ê wan cila tev qetiyana ew ê vücûda wî bi heva nedima. 18 roya tişkî di nava ava Wanê de bimîne tev yanî sodaliye û tûzliye. Ew ê wan cila tev perçe bûna vücûda wê ew ê bi mesiye û bi heywanata bimana ê xirab kirana. Ti tişkî ji vücûda wî zêde nebûbû û şîşmîş jî nebûbû. Beliye ez pir fikirîm bi şev heya yekê doya ji xwe ranakevim. Yanî ev ya hineka zirarê dayê anîne paşê danîne li wê. Ji xwe doktor ji me re got got ku di avê de pir mabe jî sê ro çar ro belkî jî nemabe û birine danîne li wê derê. Ema em bijin çar ro di avê de ma 18 ro hûn day bû wî 13 14 royê li ku derê bû. Vana meriv bifikire tev bellî dike. Belê. Derb îzî jî di canê wî de hene binê qirka wê bi desta zirar danê kê viya doktorekî ji terefê me de ket otopsiyê paşê ji me re got ew jî di dosyayê de nivîsandiye ebuqat nabêjin. Ez dixwazim viya jî ji xelka xwe re ji mileta xwe re bêjim. Ser çavê min ser serê min. Gelekî spas em spasiya te dikin ku tu bû mêvan. Xelka min re silav û hurmetê min heye. Ser çava tu gelekî bi xêr hatî. Em ê tev bi hev re li ser heqiyê bin. Heqîqet çi be em ê wî bînin ortê bi vê keçika me ya genc çi bû em tev heqê wî sawinmîş bikin. Bêguman em jî li gel te ne. Belê.